Li Tirkiye li gel hejmara pêketiyên koronayê ber bi zivistanê re nexweşiyên ji sermayê peyda dibin jî roj bi roj zêdetir dibin. Ji ber ku semptomên wan dişibin hev, gelek kes grîp an ku şewbê û koronayê ji hev cuda nakin û dema ku bi şewbê dikevin jî bi gumana koronayê baz didin nexweşxaneyan. Bi spor diyar dikin, taybet ponujîna ku ji şewbê peyda dibe jî ji aliyê gelek kesan ve wekî nîşaneya koronayê tê binavkirin û ji ber vê yekê gelek kes bi tirsa koronayê diçe nexweşxaneyê. Lê bi vî awayî barê xebatkarên tenduristiyê jî girantir dibe. Her wiha pispor divê derbarê de hişyarî didin û dibêjin li gel ku semptom an ku nîşaneyên koronayê û şewbê di hinek aliyan de dişibin hev jî lê her du nexweşî dikarin ji hev bên cudakirin û heger ev yek bêkirin li nexweşxaneyan jî qerebalık dê kêm bibe û bijîşk jî dê zêdetir karibin bi nexweşên koronayê re eleqedar bibin. Koronayla gribi karıştıramam çünkü grip soğuk algın. Ji bo kesekî ku lê nekole û nexwîne gelekî asan e ku korona û şewbê tewlî bike. Ji ber zivistanê şewba demsalî jî zêde û berbelavtir dibe. Ez jî bi berdewam bi sermayê dikevim û wê gavê diponijim lê ya ku ez dizanim kesên bi koronayê dikevin naponijin. Her wiha êdî em ketine haleke wisa ku gava li derva yan jî di siwareyekê de kesek diponije, em ji ciyê xwe hildipekin. Dema mirov diponije bi mask be jî herkes wekî cinawerekî lê dinêre û jê direve. Eğer ki unutulmuşsa haber veriyorsa Li gel cudatiyên her du nexweşiyan, piraniya mirovan nikarin nexweşiya korona û şewbê ji hev cuda bikin û gelek kes di ser êşekê de jî berev nexweşxaneyan ve baz didin. Korona ile grip tahmin ettiğime göre Nexweşiyeke gelekî metirsîdar e. Mirov nizane li ku derê û bi çawayî de tûş bibe. Her roj li ser televizyonan derbarê koronayê de bernametên çêkirin. Lê piraniya mirovan nizanin cudatiya di navbera korona û şewbê de çi ye. Ji loma êdî em di warê derûnî de jî nexweş ketin. Gava deverek li laşê me değişe, em ditirsin ku korona be û em diçin nexweşxanê. Helbet ji ber vê nexweşxane jî qerebaraktir dibin û pirî caran kesên ne korona jî li nexweşxaneyan tûşî koronayê dibin. o da sağ olsun çok iyi bir insan. Bi spor amaje dikin ku nîşaneyên serekeyên koronayê hestpênekirina bêhn û damê, herareta bilind, bêhnçîkbûyîn, serêşî, piştêşî, kuxuka hişk û ziwa, westîna laş û êşîna qirêk an ku gewriyê ye. Her wiha bijîşk dibêjin heger yek yan jî zêdetirê van nîşaneyan li mirovî peyda bibe û bawayekî tund berdewam bike, divê tek kes bo testa Covidê serî li nexweşxaneyekê bêdayîn.